Ser çava hûn hatine ya ehla we sahlan, hûn gelekî bi xêr hatine, em gelekî kêfxweş bûn bi hatina wan e, bûn tev dê pev re wextekî bi mamoste re derbas bikin û em jê fêde jî bikin û belkî ew jî carna ew jî me ro fêde dikin bi gelek pirsê ku dawî bên kirin. Di destpêkê de em dixwazin mêvanê xwe taban em bi mêvan lakin ên vê merkezê em wilo dibînin em dibînin kî bê vê merkezê vê cî mala wî ye, mala Kurda tevdayî û gelkî kêfxweş dibin ku hemû kes xwe wilo bibînin vê nerê xwe binerin. Mamoste Rêber Hebûn li Minbicê dayîk bûye. Sala 978 a giz ne şaş bim. Ne 87. 87 xwendina xwe berdewam kiriye îbtîdaî, îdadî heta senewî li Minbicê. Piştî xelas kiriye çûye Helebê li Akademiya Kulliya Adab qismê Luga Erebiyê xelas kiriye. Ew jî wek vaka kesê Sûrî na di 2015 de piştî vê şerê Sûrî û ev astengiyê ku çêbûn ew jî koçber bû çû Elmanya. Ana li Elmanya dijî, cinsiya Elmanî jî stendiye. Mamoste Rêber gelek nivîskarkî kevn e, nivîskarkî bi navûdeng e belkî em gelkî wîna nas nakin. Ji ber belkî em wilo bêtir kitêba jî em danûstendinê têr nakin, belkî em ne ji menatiqî li cem me heye vaye gelekî ji heye ê cem me bêtir em war didin û distînin. Mamoste Rêber bi 17 zimana datîne, bi zimanê kurdî jî û bi zimanê erebî jî. Lê ez wilo dibînim û em di zimanê erebî de tim em bêtir xurttir in, em bêtir karin yanî fikrê bigihînin. Ez wilo dibînim ez bi belkî kitêbê wî jî min bala xwe wilo danê wilo yanî bala mero dikişîn wextê ke erebî wê bêtir mutemekin e. Înşallah hêviyê me hene ku zimanê kurdî mamoste Silêman vayî li cemeyê ew jî xwedî merkez e. Dewra wî na bi rastî gelekî giring e vî warî di warê zimanê kurdî de. Ji bo ku miletê me bi zimanê kurdî dûr e bêtir mero karibe ji ev fêm bike û bêtir mero nivîskarê kurdî pirtir bibin. Ez naxwazim ser we dirêj bikim. Ez dixwazim mamoste jî bi tiştek wî hebe ew jî xwe bide naskirin û dûr em karin îca pirs nacirê bikin. Tiştên te hebe ku tu îzafe bike belkî ê min me hemû negotibe. Spas ji bo te mamosta Bavê Ciwan û ji Komela Çand û Civaka Kurdî ku min vexwend ji bo vê çalakiya rewşenbîrî di navendê de dar bixînin. Helbet dema komeleyên me rewşenbîrî pêşengtiya van karan dikin jî ev yeka me şa dike û me dihêle ku em biriyên van komeleyan, biriyên van navendan civakê xwe bibînin. Ev hevdîtin di navbera afirîneran û civakê gelekî girîng e. Girîngiya wê ku civak bi rengekî ji rengan tê perwerdekirin, bi rengekî ji rengan danûstandin çêdibe. Helbet armancê çi berhemên bû datîne, armancê xwe jî bo mirov hevdu birêya wê nas bike, hevra xalên naveroka wan berheman gengeşe bike, guftûgû bike. Ji ber vê yekê yên mîna me dinivîsînin û hunermendê dema hunera xwe pêşkêş dike ji bo rengê civakî di hunera xwe de diyar dike û ew têkiliyê di navbera xwe û civakê qayimtir dike. Wekê mamosta min danestîn kir, helbet ew spasdar e hinekî ez ê bi berferehî xwe bidim naskirin. Ez Rêber Hebûn im. Li Menbicê di sala 1987an ji dayik bûm. Dema min dest bi nivîsandinê kir di sala 14 temen 14 salî bûm. Malbatên me em bêjin malbatên me him siyasî bûn him jî ji xwendinê pirtûkan û gelekî yanî em bêjin rêzê digirt ji pirtûkan ji xwendinê em bê rêzê digirt ji zanînê. Em bên tiştekî em bê bavê min taybetmendiyek xwe hebû ku bêtir rê ji bo min vekir ji ku ez bixwînim, ku ez tiştan nas bikim. Bêtir berê min dida aliyên zanyarî, aliyên rewşenbirî û neda aliyê siyasî û hizbî. Di wan çaxan metirsî li ser ciwanan hebû. Ji ber em bê partiyên me hebûn, em bê yek partiyê bê ku bi nav bikin û nas bikin. Partiyên şoreşgerî pir caran nîçîrê kesên bilmez dikin, yê em bên rast dikin. Dixwazin cih da wan bibin nav kar, karê xwe da em bên wan perwerde bikin li gorî xwe yanî ya min bavê min belkî ber ku ez mezin bûm û a din jî zarokê xwe naxwaze tevlî wan tiştan bê. Berê min da meseleyê xwendinê û zanyariyê, rewşenbîrtiyê, xwendinê pirtûka ji bo mirov kesayeta xwe biriya wê ava bike. Bi rastî ez bawer im ev ne tesaduf bû, ez ev ji berhema pisporiya wî bû yanî dem dixwend û fêm dikir ku zarok nêne parastin ji bilî rêya ku bixwînin û bav û dê rêyên herî xweş rehet bidin pêş wan ji bo xwe tê de bibînin û biriya wê xwe perwerde bikin. Ev tiştekî gelekî baş bû, ev xalekî gelekî giring bû hişt ku ez kesayeta min bê avakirin. Yani pirtûk nebû ku destê min zê dirêj nebû, min nedixwand. Yani min çi pirtûk hebû, çi kovar hebû, çi tişt hebû dixwand. Yani gotinekî wî din jî navdar ez dibêjê bixwîne, nas bike lê pê bandor nebe. Tê wateyê ku mirov dema dibe êsîrê tiştekî yan dibe dîlê ramanekê carne dibe jê re kole. Yan ew hezkirinê zêde jî jî dibe cureyekî ji cureyê koletiyê, ubûdiyetê. Di vir de ez şiyar kirim helbet ev qenciyê bavan helbet bê guman ser zarokan heye. Û mirov vê em bêjin dema digihe astekî dî tiştan nas dike vê berê her tiştê qenciyê pêşiyê xwe bêjin. Ez ji vê bingehê em dibêm yanî bav bavê min kêlek min sekiniya ji bo vê ji bo vê derfetê ku ez li ser xwe rawestiyam. Min pêşî wek helbestvan xwe nas kir. Helbest ji ber şêweyekî rehet e. Ji mirov bêtir hestê xwe birê wê hêsan danê tev digerê. Helbet hinek pirs bavê ciwan ji min re amade kirine. Em ê gor pirsên wî em ê biaxivin. Me xwest vê carê danûstandinê me biriyê diyalogê be, danûstandin be. Biborîne wî şerî min ji bîra kiribû ez ji wir bêjin pirtûkê mamoste gelek di warê şi'r de jî di warê û netr û rîwayê jî di her sî ka de datînin. Di şi'r de dîwan Sarxat ed-Daw bil-luga bi zimanê erebî daniyê. Cewqat Kurdistanî ye ew jî wî û şi'r Penar Kobanî pir alîkar kirine û di netir de Atyaf Rua û Zilzal fi Neqed pirtûkeyê gelek Zilzal Fek Rumûz fi Riwayat Helîm Yûsif Keyfe Tasbih Katiben Heqîqiyen Aleykum selam Bi rastî pirtûkê wîna pir hene. Em dixwazin destpêkê de min dixwest ez pirsekê jê bikim ino te kengî dest bi kîtabetê kir wîna berî ku ez bêjim wîna got 2014 de baqiyem te Na temen 14 salî bûm yanî duwa çaxana da karî bêjî 2000 sala 2000. Sala 2000. Karî wisa bêjî belê. Nivîskar daimen tê xuyanîkirin yanî. Daîmen bi hinka yanî li dişopa hinka biriya hinka tesîr dibe. Ti kîjan wilo tesîra wîna li te bû û ti nefsa ser wê minwalî wîna ya ser pê esirî û te danî? Wek min got em vê rola cîgehê li ser min hebû. Ji ber ku em malbatekî wisa malbatek siyasî bûn, rewşenbîr bûn, di nav partiyan de bûn. Em bêjin hinek pirtûkên girêdayî bi wê partiyê di alî alî wêjeyê û romanê jî min dixwendin ew bandor her bê guman mirov dike. Em bêjin tê bîrê min me Mesîret Hurriye fi Kurdistan me xwend lê Wehîbe Şewket Mihemed belkî we pê nebihîstiye lê pirtûka wisa mezin e û gelekî yanî ez pê bandor bûm. Yekê din jî hebû Xezbit Agirî a Yaşar Kemal bi hatibû wergerandin ev romana ji zimanê erebî min wê jî xwend ew bandora xwe jî yanî em bên zemînan zemîna nivîsandina romanê an çîrokê di wê çaxê de ji min re em bêjin min re saz kir. Di warê rexnê û nivîsandinê Edonîs em bêjin kesayeta Edonîs helbestên wî gelekî bandora li min kir. Henne Mîna riwaya romanên wî jî jî min gelek jê xwendin. Xesan Kenefanî em bêjin gelekî wisa balkêş bû. Dîwana Mem û Zîn a Ehmedê Xanî jî ew jî jî min xwend bi zimanê kurdî. Wê çar ew biriyê wê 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 pirtûkê li gel li gel pirtûka Mizgînî a Încîl a bi zimanê kurdî her du jî hiştin ku yanî ez vî berva xwendinê bi zimanê kurdî bikevim. Vî hîdî hîdî yani em bêjin zimanê kurdî û erebî li rex hevdû bû. Lê pêşdatir me erebî bêtir pêşda bir ji ber dibistanên ereba hebûn em diçûn ji ji demên seretayî Me dest pê kir sal bi sal yanî mirov bêtir zimanê erebî xwe dikire pîra. Tevî ku zimanê kurdî yê dayîkê ye. Lê wek ku em bê dewlet in, saziyên me yên rewşenbîrî tune ne. Bêtir nivîskarê me wê kedekî zêde dide heta fêrî zimanê xwe dibe. Êdî kedê min em bêjin takekesî bû, ferdî bû. Yanî kedên Kes ji min re negot kê pirtûkê kurdî bixwîne. Kes rê rê naşî min nekir ji bo ez herim tevlî dersên kurdî. Tiştê wisa nebû. Bi taybet li deverekê piraniyê xwe ereb in deverê Minbicê. Kî bîra kurdîtiyê dibe, kî bîra bibe kurdî bixwîne. Lê wek gotinek heye Niha em bêjin rast e, çi tiştê bav û dayik pêşî zarokê xwe dikin tê dikin. Pir caran zarok jî nebûna destê alîkariyê di hundirê wî de pêdiviyeke xurt diafirîne ku bi xwe bi xwe li pey hezkirinê xwe bikeve. Di hundirê min de hezkirinê zimanê kurdî û wêjeya kurdî hate çandin. Ji ber nebûna wê tiştê hîç ez wî tiştî bigerim. Yanî ev yeka min bi xwe bi xwe min destê xwe danî ser vê meseleyê, ser vê ku ez çi karibim vê valahiyê nebûna zimanê kurdî, nebûna saziyê kurdî ez wî tiştî dabirim ku bi xwe li pirtûka digerim, pirtûkên ji ber ku wê çavê zarok bûn, pirtûkên zarokan, Alfabeyên zimanê kurdî, em bêjin ekranên televîzyonê wê çaxê hinek ekran hebûn, ew hemî bala min didan, min kişandin bi aliyê ku ez zimanê kurdî, wêjeya kurdî meraq bikim û bibe hîdî hîdî gav bi gav karê min. Mamoste destpêkê de yanî tim merov bi hacetê ku hinek alîkariyê merov, hinek qewetê bide merov, hinek merov wek bi erebî te'une îla yanî bihêlin ku merov bi alî nivîskariyê de hebe. Yanî kê ev qewet da te, kê ê dora te, kê wilo alîkarî te kir ji dê û bavê te û li xeyrî dê û bavê te û li heval û li nivîskar dora te hebûn tu bi wan esirî. Belê ez kê çêkî bêjim çiqas zarok dûrî partiyên kurdî û tevgerê wê dûr kevin çiqasî bav û dayik ji wan re zemîneke saxlem û tendurist ava bikin wê di nav wê zemînê de ev zarok tev bikerin. Çima ez wisa dikim? Dibe ku ev gotineke reşbîn be. Ji ber ku dizanin. Dinya ser rêxistin tê avakirin. Ku rêxistin nebe civak jî nabe. Lê rêxistinên me çi dikirin? Bervajî vê yekê miletê xwe, bilmezên xwe, kesên hanî kêm çûktemen dewsa ku rêj pêşiya wan vekin, saziyên saxlem ji wan re ava bikin, rolekî neyînî dilîstin, xirab dilîstin. Taybet partiyên şoreşgerî yên bi xeta sosyalîzmê û şoreşgerîtiyê bêtir bandor bûn. Yanî guh nedidan ku civakeke sivîl biafirînin. Lê dixwazin ew civak hemî leşker in, hemî çek hilgirin, hemî bixebitin ji bo wan, ji bo berjewendiyê wan. Tiştê herî xirab ku partîtî di nav me de bû haleke taîfî, dewsa ku bibe rêbazekê ji rêxistin û pêşveçûna civakê, bûwe xayê armanc bi xwe. Û bi xwe dibe bibe wesîle, dibe rê ji pêşveçûnê civaka kurdî lê xwe kir armanc, xwe kir pût, peyker, xwe kir ew cîhan. Va tiştê ku hîşt hişê netewiyetê yan jîhatibûna netewiyetê di nav civakê me yê kurdî kêm bibe. Çima ez dibêjim barê komeleyan giran e. Ji ber niha ev erka ketî ser milê wan e ku ew wê zemînê biafirînin. Taybet ku nifşê ku li vir nifşê kurdî ku ê li vê derê tê avakirin ku rêxistinên sivîl û komeleyên jîhatî, zîrek vê karî û vê xizmetê re nabin, partiyên kurdî bêguman wê nikarin vê xizmetê vê avakirine. Ta roja îro ji bo xwe û ji bo kesayetên xwe, ji bo simbolên xwe, ji bo tevgerên xwe bi rengekî teng dixebitin muxatab. Lê ev jî dibe dîsa di vê rêyê di vê di vî cihî de dibe derfetekê ku em bangekî bidin ku em karibin hizrê netewiyetê an armanca ji bo dagirtina nifşê nû di hestên netewiyetê bikin armanc ji xwe re ji ber hebûna we bi kêşeya netewî û bi hestê netewî ve girêdayî ne tiştekî din. Belê. Nivîskarê me yanî ro carna pirsin bala me ro dikişîne nivîskarê me yê ro dest bi pirtûka dikin û nivîsandinê tim dest bi romanê dikin, dest bi rîwayê dikin. Yanî çi wilo sirra wê heye ku pêşî dest bi rîwayê dikin yanî? Gumanê hinekan heye ku serdem serdema romanê ye. Xelk bêtir civakê niha pir hez dike çîrokan bivîse, meseleyên nû bivîse û dibînin ku sû bazara xwe heye. Ku tu navê berhemê xwe bikî roman wê balkêş be, wê xelk bixwîne. Lê ku tu lêkolînekê binivîsî yan helbest binivîsî yan tiştekî xulqê mirov ji tehlîl û tewîl û şîrovekirinê nîne darin roman dinivîsin. Lê tiştê hin hene hin kesên nû yên dest bi nivîsandinê romanê dikin. Çawa dikin? Bi xwe helbestvan in. Dixwazin bêjin em romanan dinivîsînin lê helbestê xwe di çarçovê wê romanê dinivîsînin. Yan yanî hel navê helbestê xwe dikin roman ji bo xelk nêzî berhemê wan be. Ev jî çewtiyek e. Em bên bingehên romanê hene. Merc hel û mercên romanê hene. Divê mirov berî her tiştî tê bidihe vê vê cûreyê berî ku dest bi romanê bike. Ji ber berî her tiştî mirov divê Romanên kesên navdar bixwîne. Divê hinekî dûrî berhemên nizm yan berhemên nexurt vê jê dûr bikeve. Bîngeha xwe xurt bike, pişt re dest bi nivîsandina romanê dike. Ji ber roman ne cureyekî hêsan e. Zehmetiyên xwe hene. Ger mirov ne pispor be ta radeyekî Xezîneka xwe yan defîneyeka xwe ji xwendinên romanê nebe nikare romanekî serkeftî binivîse. Ji ber wê jî yanî ez dibînim ne ji ber ku îro serdema me serdema romanê ye divê em romanê binivîsin. Divê divê berî hemû tiştî bizanin em xwe nas bikin. Em bi xwe ba me raberî yan mewhîba romanê heye yan na. Ger nebe zorê em bi xwe nekin. Ji ber mirov ku bibe nîv romannivîs Tu armancê pêk nayê. Divê mirov karekî kir divê karê xwe de hoste be. Yan xwe neke li nav vê karê de. Pir hene mixabin ji bo be ji bo navdariya bi lez meşhûr bin bi lez diçin dinivîsînin pênûsê xwe dixine wê meydanê lê dema rexnevan. Dest em bêjin berhemên wan dixwîne dibîne ku ne bi wê astê ye. Civak jî ew jî civak jî ne em dikarin civakê xwe xerîb bibînin yan em nikarin wê istirba bikin. Civak jî pirê wan xwendine fehm dikin dikarin cuda cuda bikin navbera nivîsandinê rastîn û nivîsandinên kêm yanî hêsan. Ji ber wê yanî ji bo kesên hanê dixwazin vê meydanê de bixebitin û binivîsînin divê pêşî xurt bi xurtî romanan bixwînin. Ezmûna kewanî dewlemend ji xwendeyê romanê hebe. Çima ez vê yekê dibêjim? Ji ber ku ez di warê rexne rexnegiriyê de dixebitim. Ez di dema tiştekî dinivîsînim bi çavekî rexnegir li berhemên xwe dimeyzînim û ez rexnegirekî sert im yanî ez nîv tişt napejirînim. Divê ya tu ji heq ji vî tiştî derkevî ya ku tu jê heq dernekevî divê xwe nêzî wî tiştî nekî. Mirov ku di hundirê wî de qurebinek çêbibe yan xwe bibîne binê bi xwe dixapîne. Helbet qurebûn an meznayî te te nake nivîskarekî rastîn. Divê tu guhdar bikî. Em bêjin wek nimûne ku ew ê kesê pêş te têbîniyekê yan rexnekê bêjî û ev ji ber ji min hez nake vê gotinê dibêje, heta mirovê hanî ji te hez nake wê dikarî jê sûdê wergirî. Ji ber xwe gotinekê van dîhê dibêje yê min êşandiye min jê sûd wergirtiye yê jî pesnê min daye piştgiriya daya min min dîsa jê sûd wergirtiye. Yanî mirov ji guhdarkirinê dîtinan zererê nabîne, ziyanê nabîne. Divê divê mirovê afirîner guhdar bike. Guhdar bike pêşî. Axaftin bila kêm be, guhdarkirin bila pir be. Ji ber mirov sûdê ji guhdarkirinê dibîne. Û em bêjin ji ber wê Xwedê du guh da me û zimanek da me. Ji ber ev du guh zanyariyan kom bikin. Pirsan, têbîniyan, hemû tiştî guhdar bikin. Û bi vê ev ziman bi dawî dibe şêwazek ji ji axaftinê. Lê axaftin ne girîng e. A girîng tu kê çi biaxivî, çi naverokî ji pey vê axaftinê ve derkeve. Ew axaftina bi bandor e yan na? Divê mirov mirov bi taybetî afirîner vê pirsê ji xwe bike. Mamoste wilo min bara xwe da kitêbê te, pirtûkê te carna jê wextê bi mirov dir hazir dibû carna pirtûka te dibînî ya helbest in ya roman in ya tiştên wilo in. Ê te bi rastî em dibînin romankê hene, helbestê hene Yanî çima te yekê tenê negirt? Di nerîna min de belkî yek belkî ez şaş bim di vê nerînê de, belê ev nerîna min e. Te bi yekê tenê girtiba belkî bêtir te tê de xurtir ba te îbdea kiribaya. Belê ev yeka ne ne bi destê mirov e û pê re pir hin gotinên gotinekî rexnegirekî Libnanî hê jê vê pirsê kiribûn. Gotibûn çima Mirov bi tiştekî tenê bi warê girêdan û wê tiştê binivîse. Yanî ya ya roman binivîse heta dawî roman binivîse yan lêkolîn binivîse heta dawî tim lêkolînan derkeve. Ez dibêm ev tişt rêbazek heye di nivîsandinê de bicin rêbaza serpêhatiyan. Em bêjin menhecî tecrîb e'dibû. Pir caran hunerek cem te heye, taqetek cem te heye. Taqetekî em bêjin hunerekî gelekî dewlemend cem te heye. Dixwazî çawa vala bikî ku tu xweda xweda bibînî tu helbest binivîsî binivîs çima na çima yani ez bi xwe dema meraq bikim dikarim helbest binivîsim mera dema bixwazim çîrok binivîsim dema bixwazim roman binivîsim ez negîhame çaxê ku ez bêjim stop divê ez tiştekî tenê bikim. Bes e. Ta roja îro ez nikarim ji helbestê veqetim. Tevî ku ez lêkolînan dinivîsînim û xwendinên felsefî dinivîsînim û rexneyê wêjeyî jî em bêjin berhemên hevalên xwe, dostên xwe dixwînim û carna pirsan, têbîniyan ji min dixwazin dinivîs dixwînim. Lê dîsa jî memleketa min e, yanî cîhana min a taybet ez dibêjim carna helbest e. Ez nikarim ji helbestê veqetim. Ez ê ez helbestê dinivîsînim. Yanî lê dîsa jî tiştekî din va hatine girêdan. Bi rexneyê wêjeyî va, bi tiştên girêdayê bi şîrovekirinê, bi tiştan danberhevkirinê ev evgî rêbazên rexnî ne û min gelek. Rehetiyek û şadiyek didît bi vekolînkirina em bêjin bi ji hev berkirina tekst, tekstê wêjeyî be yan ramanî be, çi li pey heye, çi xwestibî nivîskar bêje, çi tiştên hanê ne li ber ne ber çavê vê nivîskarî bû û nizanîbû bêje yan ez karibim bi rengekî ji rengan tekstê wî şirove bikim. Yanî min dît xweşiyek heye di vî warî de, di warê rexneyê de. Ji ber wê ez xebitîm di vî warî de. Ez min berê xwe dabû roman. Xwest ez roman em bêjin tecrübe bikim. Yanî min didît ew jî zemîneke xweş e. Hunereke yanî gelekî xweş e rast bîngeha xwe didê mirov berî her tiştî pergalê çîrokekê, çarçoveyê wê çîrokê nameyên xwe bêje. Kesayetan her kesayetek nameyekê dibêje. Her kesayetekê xisletek taybetmendiyek xwe heye. Biriyên van kesayetan Tu diyalogekê çêdikî. Ew diyalog dibe beşekî ji pêvajoya nivîsên Felqe Bexşanî. Ji ber wek hûn dizanin roman ji du hêmanên bingehîn pêk tê. Ji ji tekstê Bexşanî bi erebî jî dibêjin serd û ji diyalogê pêk tê. Û divê em bêjin ev hevsengiyek hebe di navbera diyalogê û di navbera tekstên Bexşanî de, em bêjin nas û serd. Yanî ew jî jî serpêhatiyek xweş bû ji bo min. Şêwazê nêzîktiya min ji ji romanê bîngeha xwe ku ez bûyerekê ku çêbûye wê bûyerê ez behsê bikim, piştre jî di çarçoveyê wê bûyerê wê bûyerê li wateyê wê simbolî bigerim. Wek nimûne romana Erdhej ya min aniye. Erdhej bûyerek sala çûyî li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê û li Efrînê û Cindêrê ta Idlibê wa derana çêbû. Wek bûyer hatiye naskirin. Piştre min xwest ez Erdhej wek wek têgehekî nas bikim. Erdhej min got ew serhildana a bi navê şoreşan a bihara erebî ez nêv lê dikim erdhejek e. Erdhejeke deverekî bingoyê hev xistibû. Ez dî min di nav vê romanê de ji aliyê we bûyerê, bûyerê erdhejê bi têgehê wê ê berçav min veguhêzand, min xwest ez behsa erdhejê bi wateya wê simbolî yan nîşanî bikim. Behsa bûyer û pinpêkirinên ku em bêjin li bajarê Efrînê dagirkirî qewimî behsa wê bikim. Ji bi kesayetek Ketibû zîndanê. Ew kesayet ne bi ser va aliyê partiyekê va ye. Ji ber çek hilgirt ji bo bergiriyê li xaka xwe li bajarê xwe bike. Nav de ez li vir xuyakirin didim nimûneya mirovê ê zanyar yê ji bo axê xwe dixebite û dixebitê. Û şêweyê têkoşîn têkoşînê wê hember kesê hember zîndanvan. Bi vê rengî ez min xwest erdheja bi navê Buhara Erebî şîrove bikim, di rotiya opozisyonê berçav bikim. Em bêjin Opozisyona Ixwanî û rêbaza DAIŞ'ê tundrew û rejîma a ku li ser desthilatê ev her sê ev her sê wî me deynin pêş hevdu û armancên wan li hember qirkirina em bêjin armanca wan a yek li ji bo qirkirina netewên biçûk bi taybet netewa Kurd. Li kêlek grûpên ku ji welatê xwe baz didin û têne Ewropayê û pirê wan di wê di qeyikê de hinek ji wan dernexwîn dibe, ew qeyik dikeve di nav behrê û gelek kes jî jî dimire, xwe re dibe. Ev jî jî wek erdhejeke ye bi rengekî ji rengan. Yanî tu di vê romanê de, romana erdhejê, tu Wateyên an wateyên simbolî an nîşanî ji peyva erdhejê tu tê dikî. Belê. Mamoste Bîskadê te behsa siyasetê kir, heke ez ne şaş bûm te got ez dûrî siyasetê bûm, ji ber wilo jî malbata min min xwedî derket, ez bêtir bi rê diçûm, bêtir min riya xwe dît û nas kir. Ti ke nivîskar, ke mamoste, ke tu di va pirtûka de tînê, tu dikarî em miletê Kurd em hemî siyasî ne. Xwedê cotkarê me dibe siyasî ne, mamosteyê me dibe siyasî ne, siyasiyê me ji xwe ew berê siyasî ye. Tê ke nivîskar dikare cudakê têxe neqeba karê xwe ke nivîskar û ke siyasî. Belê, ez ji bêjim ev du cureyê ji siyasetê hene. Siyaseta a kûr a li tiştan ji dûr va dimeyzîne. Bi rengê rêbaza babetî li siyasetê dimeyzîne. Ew cuda ye ji siyaseta partîtiyê a a di qurzîkên teng de siyasetê pêk tîne. Di vir de divê mirov vê cudahiyê di navbera siyaset û siyasetê çêke. Siyasetê bi wateyê xwe yî kûr ê felsefî cuda ye ji bînîn na teşbîhe siyaseta me ye kurdan a. Ji ber em dûrî siyasetê ne. Partiyên me di nav qurzîkeke çima civakê me rast temaşe dike nûçeyan, guhdar dike, bi bûyerên ku çê dibe di navçeyê de bandor dibe helbet lê siyasetê bi wateyê wê dûr tênegihîştî ji ber ev bi xwe zanînek e û partiyên me vê zanînê belav nake di nav cemawer û alîgirên xwe. Çima ji bo jê dûr nekevin? Eger jê veqetin kê ser çi bingehê siyaseta xwe bikin gelo? Kê ser çi bingehê bixapînin vê civakê? Ji ber wê siyaseta partîtiyê belav dikin di civakê de. Ji bo bi hev kevin. Ji bo di civakê di çarçoveyê xwe de dorpêç bikin. Ji ber wê em em civak siyaset wek wek peyvekî kûr felsefî dûr ez pêran 100% û mirov zaten nikare ji siyasetê ji ber mirov jîndarekî siyasî ye. Mirov di xwezaya xwe de di nav civakeke birêk û pêk de dixwaze bijî. Ji ber wê divê em gelekî cudakî bikin navbera siyasetên teng yê mezhebiyetê, mezhebiyeta hizbîtiyê dikine holê dewsa dewsa ku nifş fêrî siyaseta kûr bike, siyaseta a ku çav li civakan dike, guhertinin di nav dewletan û mileta dike, behsa peywendiyên dewletî û navdewletî dike. Ev siyaset ev siyaseta rastîne yê ku civakê me jê bêpar e. Tenê nuxbe, tenê kesê kêm zane vî tiştî vê tiştî tê dike. Ew jî gelekî hindik in û bandora wan bi qasî bandorê partîvanan li ser civakê nîne. Ji ber wê em biriyên van xebatên sivîl em dixwazin yanî alavên nû bi dest xwe xînin ku karibin ne bi rengê partiyan lê bi rengên sivîlê vekirî em civakê xwe rêxistin bikin û rêk û pêk bikin. Dibe ku va gotin yan va bang ne bi dilê partîvanan be, partîhezan be. Lê girîngiya vê yekê îro heye. Taybet ku em li devereke vekirî, azad, demokras dibînin, em karin rehetê de vê siyasetê yan vê têgehê ser kar bikin. Belê. Bi rastî ev xêz nehatin va pirtûkê te nerî wilo hema wextekî teng bû wilo wek bi erebî min sefeha hema wilo enawîna di dua wilo bala min kişand. A hejê erdhej erdhej û a di ettemle. Yani wilo gumudek wilo yani ji min wilo nehat xwe yani kirin bê çi Nikarî ji bo xwînî jî van wext teng bû. Niza tu çi yanî tu çi dixwazî bidî xwe yanî kirin ji van Ji ber min romana erdhej min behsê kir. A mikurhatinên me yan bi erebî de dijîn îxtilafat temîle wê pirtûkên ayî bi erebî bi taybet yê girêdayê bi çîrokê û yê girêdayê bi romanê wê girêdayê bi lêkolînan. Ez wer dibînim. Niha em bêjin pirtûka Evîn Hebûna Hebûn Zanînê a bi kurdî Hub Wujûd Wujûd Me'rife erebiya xwe. Ez wê çapa wê kurdî ber ber bi çapkirinê. Me hemî kurdî careke din dubare nivîsand. A mikurhatinên Mescî jî ew ku min çîrokan ew jî ji kurdiya wê ez ser li ser rawestinê dikim. Erdhej wê bi zimanê Kurdî jî derkeve. Çima ez pêşî bi Erebî dinivîsim? Ji ber zimanê ku zimanê Erebî zimanekî berfereh e, hemî kes tê dike. Zimanê Kurdî zaravê Kurmancî tenê Kurmanc dixwîne. Temê tenê Kurdê ku bi zaravê Kurmancî dixwîne diaxive ew tenê dikare pirtûkên an berhemên bi zimanê Kurmancî bixwîne. Lê zimanê Erebî 23 dewlet û netewên ne Ereb jî dikarin vê zimanê bixwînin. Ji ber wê ez pêşî berhem pir caran bi Erebî dinivîsînim û careke din dubare bi Kurdî dinivîsînim. Hêviyê me heye ku ez demê pêş xwe fêrî Soranî bikim. Mixabin cem e du tîp hene, du cureyê tîpan hene û du zaravên biriyê wê nivîsandin têne kirin hene. Lê ev jî dem jê re divê wek ku civakê me yê Kurdî civakekî dûrî xwendinê ye. Lê em ji bo pêşerojê dinivîsînin. Em ji rast ji bo demê niha em dinivîsînin. Em hêvî dikin ku rêjeya kesên ku dixwînin pir û pir be, zêdetir be. Lê ev dema ev tişta jî bi demê ve girêdaye. Heta ku em civakekî dûrî xwendinê û dûrî hezkirinê xwendinê bin, em ê yedek bin. Yanî mixabin ev jî rastiyek e. Naverokên pirtûka a çîrokê bi navê Îtîrafet tenê li naverokên xwe bi em bêjin mijarên civakî ne, felsefî ne û siyasî ne û ez rexneyê hinek kesan, rexneyê kiryarê kiryarê mirovî dikim. Rexneya navdariya durûtiyê dikim. Çima mirov bi rengekî ye û di jiyana xwe de bi rengekî din e. Gelek çîrokê min heye behsa rexneya vê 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 tibî dike, vê xisletê dike. Çîrok pirê wan rast in. Pirê wan ser tiştên ku bi min çê bi min re bi min çêbûne yan hinek hevalên min çêbûne ez pê bandor bûme min xwest çîrokê wan bigihînim helbet min navan guherandî ji bo em bêjin pabend bin bi bi prensîbên qanûnî ji bo tu tirsê kêşe dernekeve. Lê naverok naverokên wan çîrokana rexnî ne. Naverokê wê ciwankariya rewiştên mirovî, kincên mirovî, ciwankariya mirov, çawa mirov ciwan be, çawa mirov li gor axaftinên xwe be, çawa mirov ne mirovekî bi rû be. Yanî bêtir behsa pirsgirêkên jin û mêr dema têne Ewropa dev ji hev ber didin hinek pirsgirêkên bi vî rengî min tê de behs kirine. Behsa gendeliya hizbî ya siyasî min tê de bêtir kiriye. Tiştên hanî ku bi demên niha ve girêdayî û bi jiyanên kurdên me yên ê ji ji welêt bazayî hatine vê derê em bêjin bi nakokiyên wan, kêşeyên wan, pirsgirêkên wan ve bêtir girêdaye. Ev yanî bi giştî naverokê vê pirtûkê bi vî rengî ye. A pirtûka çîroka bi navê Serpêhatiyên Mezin. Belê. Kura yanî nivîsandinê te di aliyê warê rexna de gelek hene wek bi erebî bê dîrasatên neqdî ye. Belê. Xwedê em miletê Kurd ti carî rexna ser xwe qebûl nakin. Em wilo alim li ser vê seqafet êr tebîat ne baş rabin subhanallah. Ti wilo datîne di nav xelkê de kes va kitêba dixwîne wala neqdê wa jî ser te hene wala çilo dibînî yani. Me zor e. Bavê ciwan me tê gihîştî ku rexne dev avêtine. Me wilo fêm kir. Em wilo fêm kir. Bes rexne ne hunerekî kûr e em jî. Yanî Karî bêjî rêbazên xwe gelek in, bîngehên xwe gelek in, qewaid, rêzimanên xwe hene, qewaidê xwe hene. Xelk pêra hunerekî Ewropî ye. Niha em bên çîrok ji Ewropa hatî me, roman ji ji Ewropa hatî cem me. Em tenê niha bi ereb dibêjin şi'r dîwan ereb ne. Em jî da eynî kurd tiştê tî da bêtir navdar in helbest û stran, stranên Stranên çîrokan, nakin stranên destanî. Em milet, em jî beşekî ji deverê ne, beşê rojhilat, ji deverê rojhilata navîn. Em bêtir. Sûrê Ebû Bik, yanî Kurd berê romanê wan tune bû, dîrokê wan tune Na na, yekem yekem roman romanê Erebê Şemo ye. Yekem kes roman nivîsandî. Yanî bi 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 qewaidê wê, bi qewaidê ku em nê bêkin roman e. Nayê wateyê ku çîrokê me nebin. Çîrokê me gelek in. Elîkê Bexdetvanan dî bi stran hatine gotin êdî nivîskarê me yê demê niha vanan ji devê bapîran û mezinan werdigrînin û dikin pirtûk. Lê wek nivîsandin em miletekî dereng mane ji meseleyê nivîsandinê. Em tiştan ji axaftinan, ji bavê xwe, ji bapîrên xwe werdigirin û her nifşek tê tam ji bapîrê xwe wernagire. Hinekî dibêje û hinê din ji bîr dike û nifşê din tê ji bavê xwe hinekî werdigire û yê din ji bîr dike. Yanî heta netew tê naskirin bi pirtûkên xwe. Ger zanînên te, kulturên te newe nivîsandin, tim rastî windabûnê û rastî pişaftinê tê, rastî xwarkirinê tê. Em ê li ser vê em ê em ê mijarê pirsan em ê veqetînin ha. Belê, rexne wek me got, rexne nayê wateye devavêtin, rexne carne divê tu ku têbînî hebin, kêmanî hebin divê tu bêjî û ku tiştên baş û xurt jî hebin divê tu bi nav bikî. Yanî çê navê hîro em bêjin bavê ciwan tu ne nivîskarî ez bêjim heta min bavê ciwan pirtûkê nivîsandî. Ez çê navê tenê ez kêmaniyê wê pirtûkê bêjim. Na wana hemû ne reş û spî ye. Mesela em çavê reş û spî tiştan nenivîsînin. Yanî tiştên baş jî hene û tiştên ne baş jî hene. Zaten mirov tiştê hanî dûrî ku em bêjin berhemekî dûrî hunerê bê mirov ser naaxife çêtir e. Nayê min wextî pirtûk ji min re tê yek divê nerîna xwe ser bide. Ez ê pirtûk bixwînim. Ger min dît astê xwe ji binî kêm e ez ez wî naêşînim. Ez nabêjim jê re. Yani ez dibêjim dest te xweş bê. Pir zêde ji bo wê neêşîne. Mesela te muhrec e bi rastî. Meselê ku berhemek were ji te re û yekî yekî camêr bê rind bê mesela xwe û tu bibînî ew însana camêr e lê nivîsandinê xwe ne ne ew qas e. Mirov ji vê dî di vir de diplomasî bê karibê ne wî jî bêêşîne û eynî wî jî bê dest xweş yan bê jî li ser xwe bixebite. Em hêvî ne tu ji wanî baştir binivîsî. Ev e wisa. Lê berhemên hanî yê hêja ti berhemeke pîroz tenê. Heta berhemên em dibêjin ji cem Xwedê derketî pir kes hene qîma xwe pê ne. Hene hêvîniyan jî dikine. Guman dibin ku ev gotin gîş ji cem Xwedê ye. Ev tiştenê çêkî gelek mantiqî ye. Gelek çi pirtûk çiqas jî jî xurt be em bêjin derên xwe yî lawaziyê hene. Yanî mirov vê nikare derê xwe yê lawaz jî heye, derê xwe yê xurt jî heye. Û di pêvajoya rexnekirinê divê mirov her du jî bêje. Her du jî bêje û bi nîhaye bi dawî jî jî nerîne. Xwestî vê nerîne ser çavan ne xwestiye wanê ji hineke din hineke din bibîsê nav kir. Armanca rexne rexnevanê rastîn armanca xwe pêşveçûna tevgera nivîsandinê. Pêşveçûna huner e yanî ne li dijî kesayeta te ye. Tiştekî te û wî tune ye yanî. Rexnegirê rastîn ew a ku îşê xwe ji nivîskar nayê, tekst şîrove dike, tehlîl dike û bê ku elaqê xwe yan bê ku têkiliyê xwe ji nav bîne, bi nav kir. Têkiliyê xwe rastîn rasterast bi tekst re ye, bi nas re ye, bi deq re ye yanî. Te bi vî rengî em karin li berheman meyzinin û cuda cuda bikin berheman ji hev dû. Mamoste tu nivîskarkî, tu helbestê datînî, tu romanê datînî, tu rehetiya xwe tu kîjanê bêtir dibînî û tu dibînî kîja di kîjanê di xelk bêtir bi alî te tên û tu kîjanê bêtir hat naskirin? Ez bi pirtûka xwe El-Hub Wucud Wucud Me'eş hatime naskirin. Ev pirtûk berî wê berî ku were ku were derkevê li ser dixebitîm li ser YouTubeê min semîner dida min ez gelekî dixebitîm yanî min li ser social media semînerên xwe yî bi dengê xwe min belav dikir û pir xizmetê da vê pirtûkê ji ber ew dibe felsefake felsefake nû ez ser meseleyên felsefî pir sekînîm. Çawa mirov vejînbûnê mirovê hişmend ta ku rola rola xwe di jiyanê de bilîze wekû ku demên berê. Standibû. Çawa ew sînor di navbera afirîneran mirov rake, di serdema di serdema nebûna sînora, di serdema cîhangeriyê, bi erebî dibê ewlem, çawa mirov karibe va sînorana di navbera afirîneran rake ta afirîner bigihêne komcivînek ji hevdu pisporiyên xwe wergirin, ji hevdu sûdê wergirin, karibin bibin xwedî statûwekê di civakên xwe de. Ta ku siyasetmedar hesab ji wan bike. Çawa karibin bibin hêzekî pêşeng û nû di civakê xwe de karibin vê civakê bi rê ve bibin. Helbet min anî ziman ku zorengek yan girtinheviyeke dîrokî di navbera mêrê desthilatiyê û zanyaran de heye. Pir caran zanyar rastî gefa dihat, rastî qirkirinê dihat, rastî daxistinê pileyê dihat. Lê tevî wê jî ranedawistî kar dike. Pir caran weke jê dibêjin mehakim teftîş wî qir dikirin, wî dikuştin, wî ji hebûnê radikirin. Pir caran di nav rêxistinên xwe de dibû qurbanî, ked dida û nav ma ji yekî din re, ji desthilatdarekî ye. Di nav babeta zanyar û rêxistinên gelemperatî yanî rêxistinên ehzabê şimûlî min gotî ku Hizb yan partî du beş in. Beşek jê muhafiz e, beşek hê dijî guhertinê ye û beşek jî hê ji guhertinê hez dike. Beşek hê ji guhertinê hez dike. Her du her du hêz di nav sîraeke dîrokî de ne. Te nas kir? Yan têne kuştin yan têne tesfiyekirin. Bêtir di nav partiyên şoreşgerêtî va qirkirina çêbûn. Ji ber ku serpêhatiyên van partiyên şoreşgerî bêtir hebûn, gelek kes hebûn ji nav derketin û serpêhatiyê xwe ji min re digotin, bayê bêbextî lê bûa, bayê bayê ku nêvê neyar lê bûa û ew jî ne neyartî kirî, tenê nerîna xwe cuda bûa, lê nerîna wî nehatiye pejirandin û hatibûye kuştin. Yek ji wan sedemên nêzik ku hîşt ez vê pirtûkê binivîsim ku ez piştgiriya vê mirovê hanî çaksaz, zanyar bikin yên di nav partiyên xwe de, di nav saziyên xwe yê dewletî bêpar mabû û gelekî rastî kêşeyan dihat. Ji ber wê ev pirtûk, pirtûkê kanîbî tenzîrî ye û dibe merceekî ji kesê siyasetmedan ku çawa mirovê hişmend di nav partiya xwe de xwe biparêze û destê xwe di zanyarên mîna xwe dirêj bike ji dervayê partiyê ku bibin xwedî hêzekî, xwedî bandorekî ku ku karibin bandorekî xurt ser ser cîhana siyasetê û siyasetmedaran û civakê jî her wiha bikin. Bi rêya kombûna zanyarên azad. Ew kombûn sînoran nas nake, netewan nas nake, zanyarên wê digihêjin hevdu ji bo serpêhatiyên xwe naşî hevdu bikin, ji bo sûdê ji hevdu wergirin çawa karibin Di nav rêxistinên xwe de, di nav civakên xwe de û dewletên xwe de bibin xwedî bandor, xwedî lobî, xwedî zext. Yanî ev bêjin xwe karî bêjin mentiqeke tanzîmî ye di ber xwe bo cûr cûr me'rife. Ji bo mirovê zanyar tev digere, mirovê hanî rastî îşkenceyê, neyarkirinê hatî, bi derbasbûna demê. Mînak jê pir in, ji Ibn Muqaffa bigire, ji Ebul Ala El Mu'errî bigire, ji Ibn Rushd bigire, ji Galileo bigire. Ji gelek kesên hanê xwedî xwedî mebde, prensîb û û û evîndarê guhertinê bûn di nav rêxistinên xwe hatine kuştin, hatine tunekirin, heta niha çarenivîsê wan ne diyar e. Belê. Bi rastî mamoste Rêber çi qasî bêtir ji me re diştexile bêtir meriv dixwaze berdewam bike û miştexeliyê wî jî têr nabe û pirsên me jî gelek in bi rastî jî xelas nabe û belkî wextê we jî teng be em naxwazin we jî aciz bikin em ê civaka xwe bi dawî bînin lê berî ku em bi dawî bînin em dixwazin pirsên we jî hebin hûn pirsê xwe bikin em dixwazin ji ji mamoste Sêma. Mamosta Rêber Hebûn em rastî de dîrokekêkê xweş in li ser ciyê me te nas dikin. Gelek caran me tiştên te li ser sosyal medya kurdî jî me dişopandin. Te destpêka te di semînara xwe de te gelekî rexnên partiyê şoreşgerî kirin ku dixwazin civakê rê şêweya ku ew dixwazin bê de bibin. Partiyên şoreşgerî ez dibêjim eynî behsa Partiya Karkerê Kurdistanê dike. Partiya Karkerê Kurdistanê got lê meyzênê ez ne dostê wan a, ez ne dostê tek partiya me û ez hişk hemû partî û tevgerê kurdî dikim. Çima ev tevger û ev partî ji bo azadkirina Kurdistanê hatine. Belkî şaş in, belkî rast in, belkî ji riya xwe derketine lê ez dibêjim hemû tevger û partiyê kurdî ku hatine damezrandin ji rojekê ji roja Hizkirina azadkeriya Kurdistanê hatine damezrandin. Dûre çi çêbe û çîrokeke dî ye. Lê partiyên şoreşgerî got lê mezî niha got îro rexne kir. Hemû nivîskar û romanivîsên me yê kurdî jê hat ya ji te re bêjim. Can Dost berê dostê PKK'ê bû. Can Bapîr dostê wa bû. Helîm Yûsif her sê navê mezin ê di helbest û romana kurdî de berê dostê wa bû. Lê ku em werin partiyê me yê kurdî yê klasîkî meyzênin Hersê partiyê me yê Kurdî Sûrî ê ku jê hatî. Em pirsekê ji xwe bikin, çima va partiyê hanekê akademiyên siyasî yan akademiyên roşnbîrî di wa de nebûn ku însanê nivîskara derxin? Nikarîbûn televîzyona ava kin, nikarîbûn roşenbîrin rexneger ser asteke bilind weke wê hêz û tevgera ku te destpêka xwe de berxnawa kir ku wê jî ava kin. Bes min dixwest ez vê komentarê bikim. Gelek spas. Tu bi xêr hatî Xezûr Çavo. Pirsek me heye tu dikarî bêjî ku stranbêj yan gotinbêj rolek wek rolên rewşenbîrên ê niha dilîzin yanî wek tu dibêjî romanên wan hemû romanên wan ê niha dinivîsîn wek mesela em bêjin te got Erebê Şemo Casim Celîlî, Celîl Celîlî, Cemîlê Celîlî ew hemû yanî çêrokên kurdan ji dengbêjan û stranbêjan yan gotanbêjan ji kal û pîran gotin, wan jî xistin nav pirtûkên xwe û pêşwaziyên wek yanî dan diyariyên civatên me kirin yanî wek em dibêjin çêrokên Mem û Zîn yan çêrokên Zeynê Ebdê Ebdê Zeynê yan hemû stranbêjên wan wek romanan dan van rewşenbîrên niha ê niha em karin ji wan re bêjin ew jî wek nivîskar bûn lê mixabin tîpên kurdî qey yan bi erebî dinivîsandin û gelek spas dîsa. Kerem bike Doktor. Xêr hatine. Em kêfxweş bin vê belkî ji bo her kesê kurd jî yanî nivîskar pir bin di alî kulturî de ew jî rolek wan heye wek siyasetmedar. Heger em dehsalekî şûn di vegerin yanî em giş belkî wê çaxê li Sûriye bûn û belkî tu jî wê çaxê li Sûriyê bû. Yanî ev zimanê kurdî derfet ji bo her kesî tune bû ku zimanê xwe pêş bixe ji ber ku astengî li pêşiya vê mexsedê hebû. Wê çaxê nivîskarê kurdî jî belkî ji wan re pir zehmet bû bi yanî tişkî zelal û gramatîk yanî zimanê xwe karibe pêk bîne. Ji ber vê belkî bêtir ber bi zimanê erebî de diçûn çap bikin meselen tişkî. Ev dema taliyê ez dibim belkî bêtir tewecuhek heye û di nav civaka kurdî de çi bigire li welêt çi bigire li Ewropa yanî ev wek fêrayên çêdibin, înstîtût çêdibin rêna. Wek nivîskar yanî ana çi tesîra veya meselen ser nivîskar heye û yanî wek tu kesayetî yanî tu bêtir ber bi zimanê kurdî de dikarî binivîsîne pirtûkê xwe ya bi zimanê erebî û kîjan bêtir tê xwendin yanî kîjan bêtir milet jê ew dike zimanê kurdî wala erebî. Seyîd pirsî kerem. Saeta we tev da xweş merkezî û mêvan û mêvanê rûniştî jî tev di. Saeta we xweş. Seyda tike di beşa de, beşê nivîsînê û beşê siyasetiyê. Ez ê pirsa nivîsînê dikim ana. Te got ya baş yek destpêka xwe dê romanê nenivîsînê. Du helbest bên tiştên din bên baş e dê romanê ji ber zehmetê û demek dirêj e zanebûnê jê lazim e. Yanî ceger bike dest xwe bavê pênûsa xwe romanê binivîsîne. Ez dibînim avaya cudabûnek tê de heye yanî tenaqudek te heye. Te jî roman nivîsand. Ez dibînim ji heqê her kesî romanê jî binivîsin ya çîrok be ya çîrokê devekî be kevn be ji bav û kala bû bike nivîsîn şiklekî romanî ji mafê her kesî bes di vir de rola kê rola ê rexnevan e. Bera ê rexnevan cihê xwe bibîne cihê wî hebe bêje ev romana te di kîjan balansê de yê baştiya wê ne baştiya wê di ku de ye ji heqê her kesî binivîsîne. Roman bi çi bi? Wextê ez xwe bibînim ez karim romanê binivîsînim bera ez binivîsînim bes ê rexnevan ew di nav civaka me gelkî kêm e. Tineyî jî yanî ew bi her bişî ceger nake bêj bê wexte bo gava min roja tu şerm dike bê ev baş e ya ne baş e. Hewcebûna me ê rexnevan de, rexnevanê ji nivîsînê re bi, ji rengdar re bi, ji strana re bi ew li cem me gelkî kêm e, tineyî. Nuqtek din. Te got mixabin em di zimana dinivîsînin. Ez dibînim ev ne mixabinî ev dewlemendî ye. Yanî nivîsîna latînî em nikarin a romî ya a tîpên em bêjin farsî erebî yekê bikin qurban ji a din re. Her tîpên di wir de hene li cem a latînî tune. A latînî heye di a din de tune. Her yek dewlemendî ke. Baş im wek ez zanim erebî û va em dielîmin tîpê elmanî jî. Baş ez bielîm her du ez xwe dibînim sibê ez mînak im di civata xwe de nivîskar bim çi rengî bim baş ez bielîm her du zimanan ne her du ziman her du devoka her du lehce ez ba ne zehmet gelek ebet ne zehmet em bielîmin soranî ya nivîsîna wan ji mafê me yî ji heqê wacibê me yî jî em her du zanibin ev di do yek din jî ez bijim Gotina te bo em nebûne dewlet ya em ne dewlet in. Em dewlet ji kesayetî ava dibe. Ez mînakim ji dewleta kurmancî bi çi dewlet bi xeyalê min de bi Eflatûn bi çi bi yanî dewlet ji kesayetî ava dibe. Ew kesayetî mebdeê wî nabe, rola wî nabe, dînê wî nabe çi be yanî Nusxakê ji dewletê, mero dewletê ava dibe, yanî ana em dewleta erebî em bêjin em mezin bûn, em elimîn erebî, me televîzyon dîtin, me filan karton dîtin, em çûn fatbola î, yanî her nefşekî me, nefşekî em derbas dibûn di dehsalî kê de em di elimîn gelek tişt yanî emeliyen me dewletek dîtî bes ne kurmancî. Bi vir doxtê em digihên astekê em bêjin em ne dewlet in, em lawaziya xwe dixin stê em ne dewlet in. Ez dibînim ev aya gelkî ne di cihê xwe de ye. Berî çend mehkî parêzgehê Dihokê yanî muhafizeyê Dihokê derket min ser YouTubeê ew dît. Tiştexêlî digot gelek tiştê me hene ê me ne lê ji ber em ne dewlet in Em nikarin bêjin ev tiştê me ne. Yanî xelk ji xwe re dibin. Dewlet, turasê me yî, çîrokê me ne xelk ji xwe re dibin. Lê ji ber em ne dewlet in em nikarin bikin a xwe. Çima em ne dewlet in? Ez dewlet im. Ez karim navê kurmanctiyê bikim astek mezin. Ez ne kêmî Picasso me, ez ne kêmî Mozart im, ez ne kêmî Mahmut im û wisa wisa gelek hene. Em ne kêmî xelkê in. Her yek ji me kare bibe mînakê dewletê. Yanî xelk Picasso nas dikin, lê tirk ez zanibim îspanî ye, ferensî ez nizanim. Wekî din gelek nav hene yanî her yek ji me karibê em karin navê dewletekê çêkin. Ne daî dewletek bê heya emar xwedî bike û bi derziya û wilo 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 heya emar navê dewletê bî. Yanî ez dibînim ku em bi xwe karin navê dewleta xwe çêkin. Ne mihtacî dewletekê. Saet xweş kesî de mayî pirsê kesî de kerem. Mamoste tu bi xêr hatî silav gelek kêf xweş bû hatina te. تقريبا المجتمع الشرقي لا تجد الذي استطلعته أن مجلس خاطر كتاب gelek ew dê têvedana em gelekî gadî dibîjin texna belkî jî zêdetir şer wî dinin dibînin xadî her bijî belkî her bijî tehekud te mamoste rêber tevkila faydelî dijî de dijî nana orê tî îskat. Belê. Pêşiya behsa partiyên şoreşgerî neyînî û erênî ya wan. Helbet partiyên şoreşgerî tiştekî ba wan heye partiyên çaksazî cem wan nîne. Rihê rihe fîdakarî di nav partiyên şoreşgerî gelek e. Em bêjin îro çiqasê bi PYD'ê re û PKK'ê re çiqasî nakok tê bestin. Nikarî înkar kî ku îro em bêjin bêtirî 11,000 şehîd miriyê bi saya rêxistinkirinê wan dan em bêjin îro hejmarekî zehmet in di deverê de. Mirov dema rexneyê dike nayê wateyê ku dijminatiyê dike. Divê em ge em nav Kurda de nav xwe de Kurda gelekî tev derbasbûneke xirab çêdikin navbera rexneyê û heznekirinê. Ana ku divê em cudabûn di navbera her duka bikin. Yani îro nayên înkar nayên mendelekirin keda wan berhemên wan xebata wan gelekî heye. Lê divê ew jî sînga xwe ji rexneyê û ji têbîniyan vekin. Mixabin ew sîngê wan teng e tavê jê. Yani gorî xwe dixwazin bibin xwedî reng û rolekî bingehîn. Pir caran giyana şoreşgerî de bighe asteke bilind nakeve bin xizmeta civakê. Dibe tund û tûjî. Ez bi xwe wek mirovekî ez dibînim nirxên lîberalî bêtir nêzî civakê me ne, bêtir zimanê vê serdemê ye, divê em lîberal bin, dûrî şoreşgerîtiya tund tund bibin. Yanî tê wateyê divê em îro bigemiya bigemiya Ewropa û bûçûnê wa raherin. Ema em xwe ji xwe ji van têgehên Sovyetî yê çewt yê şo ê meseleyê sosyalîzmê û ya mesela xewnên tawawî divê em xwe jî dûr kevin. Şaştiya me ku em vê yekê dikin û li ser hesabê hişmendiya navnetewî ev jî jî wek têbîniyê min e li ser ser wa partiyê ku ew qas xwîn dide, ew qas şehîd dide lê ji bo çi? Divê mirov vê di navbera her du kevanan bike, ji bo çi? Helbet divê ji bo Kurd û Kurdistanê be. Ji dervayê wê ew xwîn rijandin dibe gunehkariyeke mezin di dermafê mirovê Kurd û civaka Kurdî. Helbet wek çi dibêjin erêniyên va vê partiyê hene, neyîniyê wê jî hene lê divê bi prensîbên demokrasiyê tev bigere û bi birêk û pêk ji dil demokrasîbûnê cî bîne. Tê wateyê divê em dev ji girtina siyasî, berçavkirina siyasî berdin. Divê em dûrî meseleyên netewî û yê me Kurda civîne divê em jê dûr nekevin. Divê em pir gemiya xwe bi aliyê rast birêva bibin, ne bi aliyên ku em nizanin em berê civaka xwe û kesên şehîdê xwe dibine ku derê. Ev e yanî. Rexnekirin an têbînî gotin nayê wateyê ku dijminatî ye an heznekirî ye. Yanî ez bi xwe ji wê malbatê me, ez nikarim dijminatiyê bikim. Bes nayê nikarim têbî xwe jî bikim. Divê wek mirovekî zanyar, mirovekî Kurdistanî divê em Gotine têbîniyên xwe jî bêjin. Kes li ser rexne nîne. Em hemû binê rexnê. Em hemî mirov in tev şaştiyên me ne, kêmaniyên me hene û divê em guhdar bikin. Ger em guhdar nekin em ê têk biçin. Ji ber wê niha roman berê hatiye berê hatiye nivîsandin mebest ku divê ji ji ew tiştên hanî hatin û gotin nayên wateye roman Weke roman bi mercê xwe yê ku em nas dikin nayê wateyê roman e, lê karî bêjî çîrok in, kilam in, hatibûne gotin bi rengê stranan bêtir derî xwe dide stranan bêtirê romanan. Lê niha çi çi hat kirin nivîskarê me van wek em bêjin nivîskar Fetah Tîmar yên destanên kurdî nivîsand gelek ji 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 dev û zimanên van bapîran wergirt û kir pirtûk taban ber destxweşiyê vî karî dike. Bes ev pirtûka wî dimîne bi navê destanên kurdî yên dibin ci beşekî ji kelepûra kurdî ye nayê wateyê ku ew roman e bi wateyê ku em nas dikin romanê. Belê mamoste. Belê. Ez di 77 de talib bûm. Belê. Ez ji Amûdê diçûm Erebkendê jê digotin Xelîlê Xelîlê Hesenê Sinbilsor. Belê. Namaliyê Bedirxan Axa bû. Çîrok ji me re digot. Ez û yek ji alî Ereb Ferdî em dostê hev bûn bazor diçûn. Çîrok ji me re digot sê çar roja heta ku dawiya wê dihat. Ma ji evaya roman wele ne roman e. Wele ka roman çi bû? Mebesta min ji romanê çi ye? Bes cê nû ne danînî ew ne Ev e, ev e, a ev e, ev pirs pêk e. Erê qubana çavê te min. Belê. Bes yanî mesela me em wê çaxê de belkî zanyarê me hindik bûn. Ez naxwazim ser we dirêj bikim, naxwazim serê kesekî biêşînim. Şêx Selîmê bavê kal li cem me gelekî naskê bû di Amûdê de. Di wê çaxê de hikûmeta Sûriyê hat 6 milyon wereqe da mekteba wî û nefirot, neda. Min jê re got, min got Seyda ka çima wilo bi serê me tê ke Kurd yanî çiro çima wilo bi serê me tê? Got bine, got berê em feqîr bûn. Û got demakê jî ji nezanî ê min got ana Seyda, got ana jî zanê me îca me dixin. Îca. Belê, wisa ye. Wisa ye. Niha em bên, wek em bên, wek em roman nas dikin ku tiştekî pirtûkeke hatiye nivîsandin bi destê kesekî. Ji ber ku em nas bikin çend romanê me hene, divê em wan kesan bibînin ku va pirtûkana yan va çîrokana Kirin pirtûk wê çavê em ê zanibin çend pirtûkên me hene. Yanî em em wek rexnegir yan wek şopîner em bi hijmar teamulê dikin. Em dizanin ku her miletekî gelek çîrok çem hene, gelek xezîneya me dagirtî ye, dewlemend e bi çîrokan û destanan. Lê ez wek rexnegir behs dikim çend pirtûk hene, çend roman di di pirtûkxaneya kurdî hene. Mebesta min jê va ye. Em ê hewl bidin kurtas bikin bersivên xwe qasî ji me tê. Nivîsandina pêşî helbest, pirtûk, rexne û roman. Ez mamosta Ammar, ez behsê min behs kiribû ku wek rexnegir nirxandinê min ji ji kesên ji kesên romanan dinivîsînin çi ye, gor gor pirsên mamosta Bavê Ciwan. Min bersivî wî da ku min got berî mirov berî xwe bide roman divê xwe wilo dagirtî bike, divê ne mumkin e mirov hema bêje ez ê ez ê çi kat serê me dê binivîsim nav vê bikim roman. Yanî min di nav wê çarçoveyê min bersiv da te nas kir. Yanî ez bi xwe re neketime nakokiyê. Babetin din babetin bi berhemê min va girêdayî bûn. Min va min pêşî helbest nivîsand pişta rexne pişta wisa bi vî rengî yanî. Belê. Pirsgirêka tîp û zaraveyan ba me du tîp hene û du du ew ev jî qelsî ye. Di di sebaret min ev ne dewlemendî ye. Divê yek zimanê kurdî hebe, rêveber zimanî hebe, destê xwe deyne yani em piranî rêjeyê kurdan kurmanc in. Kurmanc in. 80 sedî ji başûr kurmanc in. Ba Rojava tam kurmancî diaxive. Bakur tam kurmancî diaxive. Beşek jê zaza ye. Em bên Îran beşek jê şekakan û ji bilî wan belkî kurmancî diaxivin. Yanî em rêjeya herî bilind zaravê kurmancî diaxivin. Divê zarav gor lê lê ku rêveberek zimanî hebe helbet va tişta jî dervayê dewlet dewletbûnê va tişta pêk nayê. Yanî îro ye YNKê nikare tenê biryar bide ku tîp ê soranî ye yan PDKê nikare bêje Ev tîp xwe cûr û pêva bû kurmancî. Ev pirsgirêkek ez bawer im destwerdanên dervayî wek Tirkiye heye. Naxwaze tîpê kurdî kurmancî bibe a sereke ji ber ev yeka dibe gef li ser li ser wê, li ser hebûna wê, li ser ji ber ku zane rêjeya herî gelek kurmancî diaxivin di di sînorê wê de ji ber wê naxwaze ew bi we rêgir li pêş ku zimanê kurmancî zaravê kurmancî bibe a standard nav kurdan de. Ev yeka jî bi nedewletbûnê ve girêdayî. Ger dewleta me heba, dewleteke me mikurhatî heba, wê me meriva vê kêşeyê bi hêsanî û bi biryarek siyasî xurt me vê yekê çareser bikin. Bi roj û şevekê me kar bi ser re bikin. Ve vê mesele bi hêzeke siyasî ve girêdayî, bi biryareke dewletî ve girêdayî. Û em jî jî ji ber ku em bê dewlet in û hevsarê me ne bi destê me de ye mixabin. Belê. Rexne û devavêtin Me got du guhê me hene, helbet çi were gotin, rexne be, heznekirin be, dî sûdê em jê werdigirin. Gotinê wan dî baş mirov divê pê bira. Kesê hanê ez êşandime li gel min e û kesê hanê piştgiriya min jî kiriye li gel min e. Yanî yanî mirovê berhemdar ne di ziyanê de, ne di zererê de. Divê bibihîse. Guhdar bike. Ev guhdarkirin jê re dibe dewlemendî. Û spas ji bo we û ji bo Pirsek dawî, tîpên em dibêjin soranî yan tîpên farsî hene. Bi rastî mamoste Silêman zane vê berî meh du meha Perwêz Cîhanî hat vir ew jî nivîskar e û du ewazan diyalekê ê kurmancî zane soranî bi xwe wekî soranî ye ji wek min bîste jê got tîpên latînî bi rastî got Têrê yanî kurmanciyê me nake, ne têrê kurdîtiyê me nake, ji ber ku farisî bû têrê kurmanciyê dike. Dewa got, ez nizan bê Ev nerînin zimanan ez êdin ez nizan gelekî de ez nizan. Belê ev nerînin kesayetî ne. Û rojekê ji roja ku ziman bibe standard wê helbet wê rêveberek zimanî were çêkirin, wê geşepêştinek çêbibe, wê gelek tişt çêbibe û bi demeke kurt wê biryar bê standin. Ew biryar biryara Tîp jê kêm in, tîp in kêm e. Belê niha em bêjin yekem rojnama hate derxistin Kurdistan bû bi tîpên aramî bû. Û pir car niha bêjin peyvên wek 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 ên cem me heye em nikarin bi latînî bikin ên. Wek xê cem me heye xê pey peyvê xê cem me tenê di latînî de em dibên xê. Û û ê tenê mesela ê di di la di tîpê latînî de nîne di di ê aramî de heye. Belê lê ez bêtir dibînim bêtir em Wek çawa gavê Mustafa Kemal Ataturk ku zimanê tirkî ji tîpê latînî ji tîpê erebî yan aramî veguhêzand latînî, Celadet Bedirxan piştî sê salan ew jî jî vê gavê avêt, divê em jî jî em berve berve ji ber zimanê me Hind-Ewropî ye divê em em berve nûjeniyê biçin. Pirsa doktor civîna xwe li dawî Siyadê ku ez te xwe wek miletê me ku were bêj te xwe ser teqle kir. Ew nekir. Me got bêtir pirtûkê te bi kurdî tê nivîsandin ya bi erebî yek û a din da kîjan pirtûkê te bêtir tê xwendin di vê demê de. Belê. Bi rastî civakê me em gî dibine kurd û Kurdistan û nêv çi lê were rastiyê heta roja îro yanî Yanî sekreterê me yê partiyê heta niha hîn belavokên xwe gî bi erebî ne û dema diaxivin roj belan fedî dike sêre bi behrê axaftinê wan erebîkî de heye û her wiha yê bakur jî vê vî rengî ye. Yanî em gotin û gotin û kiryar na nabe ye dibê wek gotinekî ereban heye dibêje ez esma'u ce'ce'aten wela era tehmen. Cem me jî mixabin wisa ye, cane cane wisa bi nûekî ji qurrebûnê wella em Kurd û Kurdistan bes erdê tu tiştekî ji bo Kurd û Kurdistanê nakî tu dibê era xeberoke wela era tiştekî gotinekî ereban bi vî rengê heye niha ez gotinê te dibînim û fiilê te dibînim ne ji hevdu ji hevdu cuda ne. Niha yê min ez bi du zimanan dinivîsim hewl didim van van pirtûkên bi erebî jî bikina kurdî ji bo pêşerojê ji bo lomet Li me nebe ku me me bi zimanê erebî nivîsand ji bo berjewendiyên xwe ji ber ku em dizanin zimanekî be û me dev ji kurdîtiyê û zimanê kurdî berda na ez ê hewl bidim qasî ji min tê bi her du zimanan divê bi her du ziman gotinekî can Papîre bibêje ku bi du hespan erebê xwe tu bi du hespan bixirxirînî zûtir digihê. Ve mesela me û pirbûnê zimanan girîng e her rewşenbîrek an her nivîskar divê zimanan bizanibe yanî Du ziman, sê ziman karibe wana binivîsê ne tiştekî xerab e, dewlemendî ye, hêz e. Ji ber em dinivîsînin ji netewê xwe, ji miletê xwe re, ji derdorê xwe re, ji ber em Kurd in û beşekî ji Rojhilata Navîn in û ger em helekî ji me karibû bêtirî bi zimanan yan em karibin tevgera wergirandinê di nav xwe de xurt bikin, ev yeka gelekî girîng e. Ji ber rewşenbîr ne tenê ya miletê xwe ye, ya hemî mirovan e. Ji ber wê xelata Nobel heye, ji ber wê xelatê aştiyê heye, ji ber nivîsandin bi taybet yê mirovayê hemî ye. Çawa em dibêjin filan şopîner, filan ogerêt yan filan kela seman beşekî ji UNESCO'ye yan ji kelepora cîhanî ye, nivîskar jî ya cîhanê tevayê. Pirsek biçûk hene. Yek jê tu mamoste Rêber hebûn weke rexneger. Belê. Tu rola komelê kurdî li Almanya çawa dibînî? Tu ji Almanya hatiye ne wilo? Belê. Ev yek û vê hevpera bandoreke wan nav civakê heye yan bandora wan tenê li ser nuxba dora wa yan ev yek ya dua çima em weke kurd. Çar pênc şeş yekîtiyên nivîskarê Kurd hene ya tira ew yekîtiyên nivîskaran ne wele şile seqafiyê ne û îsabat seqafiyê şana hinek nix rexin û nuxib seqafiyê ku yê din ku gihane merhela el îsabat seqafiyê dikare ji wan bêje hingî munxeliq li ser zata xwe ye dûrî civakê ne. Belê mixabin wisa tiştekî gotinê te rast e te tiştek negot te bi xwe pirsek got û te bersivê wê jî da ez vê bersivê te re jî helbet yanî bêtir Kesên temen mezin yên em bêjin betal, bêkar, ew li hev dicivin, komeleyan çêdikin ji ber demê wan heye. Xort, xortekî jî tu nabînî beşdar bibe, ne rojekî niha em bên em gî mezin in, em vê piranî me belkî ji çilî û jor in yanî. Ev jî jî çawa çêdibe em bêjin val hemû deveran xort bes digihên me astekî wilo temen bilind noka êdî vala dibin ji xwendinê re û ji ewê yanî ev diyardeyeke giştî ye ne tenê civakê me ve girêdayî ye. Lê cem me meseleyê şîleliyê gelek heye û munafese gelek heye. Ev jî çêkî xwezayî ye lê ku yanî divê em divê ev komele ji destwerdanên partiyan xilas bibe. Divê ew divê em bêjin xûnên nû bipejirînin. Derî xwe li hember xortan vekin ta ji bo ta bimînin, ta hebûna wan rastî hebe. Ji ber nifşê me yê li vir ber ve pişaftinekê ye, ber ve sehrekê de ye. Bêtir xwe di nav saziyê û navendên Ewropî dibînin. Ev yeka metirsiyek xwe heye ku rojekê ji ev nifşê me here ewna êdî rengê wan cuda be, ji reweştê xwe dûr kevin. Dibêjin rojekê ji bavê me Kurd bûn û bavê me ji filan deverê hat. Ev jî jî bi rastî yanî dawiyeke ne baş e. Ji ber wê divê em pêşî komeleyên me xwe ji destwerdanên partiyan xilas bikin yekem, a duyan bibin alternatîvê van partiyan. Bibin bedîl ji vê re. Bedîlekî hedarî derfet heye, îmkan heye vî tiştî bikin. Kesek çû ser wan re nekî. Ku bixwazin karin gelek karên baş û karên mezin û şehnazî jî bikin. Û em helbet pêşgiriya wan ez yek ji wan kesana me min ji hemî ku gelek komeyan got ça çûnî hûn deverê xwe bikin cihê lîstokê qeremança û qehweyan wilo bilîzin hevdira tiştê wilo vala bikin navendeke rewşenbîrî civakî destê xwe dirêjî hevdu bikin û karibin karên hevbeş bikin yanî Karin di navbera yekîtiyên rewşenbîrî em bêjin karin baş in. Ez nabêjim bibin hemî yek. Dibe her her grûpek xusûsiyeta xwe heye, kêşeya xwe bê din re heye. Zanî kesa kêşeyên ke şexsî yanî yanî kesayetî cem me xelas nabin. Lê bi kêmanî karên hevbeş hevdu re bikin. Hemahengî di navbera we de hebe. Ji ber ku yekîtiyek bi tenê xwe nikare miletê xwe tevbîne. Em bêjin nimûne rojên helbestan, rojên xwarinên kurdî, rojên cil û bergên kurdî yan bi hevdu re vî karî bikin ev qezenc li we ji we re hemiyan tê. Yanî em hewl bidin em fêr bibin vê prensîbê ku em karibin bi hevdu re kar bikin. Yekîtiyên rewşenbîrî bi hevdu re hemahengiyê bikin. Komeleyan ji hevdu re yanî vekirî bin. Yanî cemawerê wan ne ji hevdu cuda bin. Civakê berê hatî parçekirin. Biriyê bi rengên komelî parçetir nekin. Em vê hêviyê dikin. Em gelekî kêfxweş in bi hatina we, saeta we xweş. Wextê me teng e. Mamoste te got komele bedîl bin ji partiya re. Bi reyê min komele nabe bedîl ji partiya re. Bes partiya gelekî çûk bûyî, partiya hîn ew tevkîr û seqafeta wan a li Sûriyê û hatiye bire. Partî li vir ne emin eskeriyê ye, ne emin siyasiyê ye, ne emin cewrê ye, ne zindan hene li derê. Partî ava partî li vir ê çi Almanya be, çi Nemsa be, çi kê be partî derê partiya dijî wan re vekirî. Her karê xwe siyasî bikin. Her berlemanan, her mujtema medenî Her saet xweş vî karî bikin. Ev karê siyasî. Gelekî kêfxweş bû bi hatina we. Bes dewleke silbî gelekî zevî zevî silbî. Û dan û stendina we û pirsê we bêtir civîna me zengîn kir bi rastî. Saeta we tev da xweş û bi navê we jî tev da em ji mamoste bibêjin saet xweş û me gelekî înşallah me tev da jî îstîfade jê kiribe. Mamoste pirtûkî wî jî hene ê ku bixwaze Bi vê derfetê ez spasiya komela we dikim û spasiyek taybet ji bo mamoste Emar dikim ku ew vê. Vê ahengiya vê çalakiyê ji bo ji bo we pêşniyar kir, we jî bi dilgermî erê kir û ez gelekî kêfxweş bûm îro bi we bi we dît. Ser çava ya hema ser. Pirtûkê mamoste li vir lê tirê wî hebin bixwazin Thank you.